ev dîmen ji nav mezintirîn nexweşxaneya bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ne, ku rêveberiya Xweser ya berê ava kiribû û amadekiribû. Lê berî ku nexweşxane bikeve ser kar, hêzên Tirkiye piştî dagîrkirina Efrînê dest danîn ser vê nexweşxaneyê jî. Niha ew bi navê nexweşxaneya serbazî li Efrînê vekiriye. Nexweşxaneya Efrîn jî ku wekî nexweşxaneyeke navendî bû, ji aliyê grûpên çekdar ve hatiye desteserkirin û niha ji aliyê hin rêxistinên xêrxwazî ve bi navê nexweşxaneya Şîfa tê birêvebirin. Ji bilî van herdû nexweşxaneyan, çar nexweşxaneyên taybet jî li bajarê Efrînê hene. Yek ji wan dibistaneke taybet bûye lê grûpên çekdar dest danîbûn ser û kiribûn nexweşxane. Li herêmê sê nexweşxane ji kar ketine. Pişkinîna bizîşkan jî ji 40 heta 60 lîreyên Tirkiye. Careseriya nexweşiyên penceşêrê û gurçikan tune ye. Derbarê karê van nexweşxaneyan Diktor Kamîran Hecebdo ku li herêmê bizîşk bûye û agehdarî rewşa kerta tenduristiyê ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re got, grûpên çekdar tevahiya nexweşxane û navendê tenduristiyê talan kiribûn. Di warê tenduristî de jî rewşa xelkê Efrîn gelek dijwar û alûze ye. Ji roja dagirkirina wê herêmê ve hemû nexweşxane û navendên tenduristî ji aliyê nandozên dewleta Tirkiyê ve hatibûn talankirin. Di warê taybet de jî tenduristî gelek buhabûn li herêma Efrîn heye ku wê xelka berê pere bi wan re tune ne ji ber wê jî dermankirin û dermankirîn gelekî ji wan re buha ye. Dr. Hecebdo herwiha got, piştî hatina rêxistinên navdewletî, rewşa kerta tenduristiyê li Efrînê hinekî baş bûye. Li vê dawiyê ew nexweşxaneyên ku hatibûn talankirin her wekî navendên tenduristî jî li herêma Efrînê ji aliyê rêxistinên navdewletî yên alîkariya mirovî û tenduristî de ji nû de dest bi karê xwe kirin û bi hinêza wê rêxistinên nêvdewletî niha rewşa tenduristî li herêma Efrîn hinkî baş bûye ji ber ku ew navend û nexweşxane bi belaş wê xelkî derman dikin û dermana jî didin wana. Ji sê nexweşxaneyên ku li herêmê hene, yek ya hêzên leşkeriyên dewleta Tirk e, her duê din jî yên rêxistinên alîkariya mirovî yên nêvdewletî ne. Li aliyekî din bizîşkekî ji nav Efrînê ku ji bo sedemên ewlehiyê nexwest nasnameya wî bê eşkere kirin, ji Rûdawê re got, li jêr desthilata niha gelek kes karê bizîşkiyê dikin lê ew bi xwe nebizîşkin, an jî nepisporin. Dermanên herî xerab jî ji bo herêma Efrînê tên şandin. Heman bizîşkî got, rêxistinên navdewletî û xêrxwazî xizmetên tenduristî li Efrînê pêşkêş dikin, ne ku desthilata hikûmeta demkî û ne jî grûpên çekdar yên girêdayî Tirkiyê. Hüseyn Umer, Rûdaw.